Şanda Partiya Yekîtiya Demokratîk li Şama paytexta Sûriyê civînan bi rejîma Sûriyê re derbarê hemahengî û rewşa rojhilatê Çemê Feratê û egera dubare radestkirina hin navçe û dezgehên din yên Rojavayê Kurdistanê ji bo rejîmê gengeşe dike. Ajansa Rûsya El Yewm ya Rûsî belav kiriye ku duh şandeke PYD'ê gihiştiye Şamê û dê gengeşeyan di warên siyasî û leşkerî de pêk bîne. Li gorî Rûsya El Yewm ku şanda PYD'ê ji her yek jê Îlham Ehmed, Serkirdeya Encûmena Sûriyeya Demokratîk ya bi ser PYD'ê ve û Îbrahîm El Qeftan, Serokê Partiya Sûriyeya Pêşerojê û sê berpirsên din pêk tê. Îlham Ehmed ji Rûsya El Yewm re gotiye ku şanda wan ji bo gengeşekirina pirsne siyasî û leşkerî bi rejîma Sûriyê re gihiştiye Şamê. Lev û tevgera PYD'ê hevdemî wê yekê tê ku Tirkiye li gel Amerîka nexşeriya Minbicê bi cih dike û berdewam radigihîne ku ew ê operasyonên xwe li Sûriyê berdewam bike ta navçeyên sînorî ji PYD'ê paqij bike. Her wiha hevdemî wê yekê jî ku PYD'ê al û slogan û wêneyên xwe ji navçeyên Rojavayê Kurdistanê rakiriye û slogana esayîşa xwe jî guhert û vegerand mîna heman navê ewlekariya rejîmê beriya 2011 an anku Quwat El Emin El Daxilî. Serkirdeyên PYD'ê ev e demeke radigihînin ku ew amade ne bê merc danûstandinan li gel rejîma Sûriyê bikin. Berovajî wê yekê rejîm dibêje divê çekdarên Sûriyeya Demokratîk yên bi ser PYD'ê ve navçeyên di bin kontrola xwe de radestî rejîmê bikin yan jî ew ê wan navçeyan bi çek û şer vegerînin.